Bi 10 salane Nanpej İstanbulê Yavuz Eraldî xizmeta bajarê Serekeyê Tirkiye dike. Ku wekî li gelê herêmên din nan xarinek bingehîn e bû xelkê hêjar. Lê êdî ew jî nemaye ji ber giraniyê û zêdebûna bihayên 5% pirtir. Eraldî dibêje demên wiha dijwar da xelk berê xwe dide xêrxwaziya kevin. 3 tane ekmek askıda. Bikirek sê nanên zêde dikire. Ez li vê derê dinivîsînim ku sê nanên belaş hene û mirovên pêwîstî pê heyî dibînin kanê nanê belaş heye. Hêza kirîna xelkî di van demên dawiyê da kêm bûye. Lê mixabin kesên mûçexwar jî dipirsin kanê nanê belaş heye? Durumuna gelmiş noktada. Ketina nirxê lîreyê Tirkî par bû sedema zêdebûna giraniyê û enflasyonê. Bi fermî ji sedî pêncê ye. Lê hinek lêkolînên serbixwe dibêjin ku ew du qat zêdetir e. Giranî her wiha bû sedem ku xelkê tûrebûyî da keve kulanan. Şaredariya Stenbolê ya ku tu destê opozisyonê da ye, ji bo kêmkirina xêzaniya zêde, çareseriyek bi faturayên elektrîkî gazê û avê peyda kiriye. Kesên ku nikarin faturayên xwe bidin, dikarin wan faturayan danên ser malpera şaredariyê û kesek din li şûna wan parayan dide. Her zamankinden daha fazla. Pêdiviya dabînkirina alîkariyê ji her carê pirtir pêwîst e. Dema ku hûn li hejmaran dinêrin, hûn dibînin ku di meha mijdarê de 18,000 kesan fatûreyên xwe danîne ser malperê ku perê wan ê dayîn. Lê di meha kanûnê de ev 25,000 fatûre bû. Di yekê reşemê de tenê di rojekî de 10,000 kesan fatûreyên xwe danîn ser malperê. Rewşa xirabiya ku em tê de ne pirtir hevgirtinê dixwaze. Li gorî şaredariyê, kesên ku serlêdana harîkariyê dikin divê bihê piştastkirin ku ew pêdivî ne. Heta nûke zêdetirî 300,000 fatûre bi vî rêyê hatine dayîn. Hewildanê Şaredarê Stenbolê Ekrem İmamoğlu di rapirsînan da baş diyar dike û wî di hilbijartinên serokatiyê yên sala têt da wek berbijarê pêkan nîşan dide. İmamoğlu şaredariya xwe kiriye hilbirînerê herî mezin yên nanû li Tirkiyeyê û rojane harîkariya zêdetirî 1 milyon nanê erzan dike. Ew jî nav û dengê şaredarî nav xelkî da zêde dike. Müthiş bir olay. Halk uyansın. Ew karekî baş e. Divê xelk hişyar bibe. Xizmeteke bi vî rengî ji bilî vê şaredariyê li tu derekî Tirkiyeyê nîne. Krîza aborî ya berê, serokekê Şaredariya Stenbolê Serokkomarê nûke Recep Tayyip Erdoğan îna ser desthilatê. Alîgirê İmamoğlu hêvî dikin ku di vê rewşê de mêjî xwe dubare bike.